Selam aleykum êvara we baş. Guhdarên delal sohbeta min pir dixwazim bûkê me û ciwanê me kur û qîzê me lê guhdarî bikin. Lewra min îbret û hîkmetek bi çavê xwe dî ez şahidê vê bûyerê me ez dixwazim bi we re jî parve bikim. Gelî bira rêwîtiya Qereyazê, rêwîtiya gundê Qanciya ser gora Evdalê Zeynikê. Ez çûme gund, gundê Qanciya, ku Qanciya girêdayê bi navçeya Qereyazê, Qereyazê girêdayê bi navçe bi bajarê Erziromê ve ye. El malekê bûme mêvan, naxwazim navê wan jî bêjim, lewra bira pê zêde îftîxar nekin weya pê qure nebin. Min ji xwe yê malê pirsî, min got gelo ka hevjîna te? Got mamosta hevjîna min 20 sal e ku emrê Xwedê kiriye. Baş e 20 sal e tu wê çaxê ciwan bûyî, te îhtîyac tune bû weya te nedixwest tu bizewicî? Got mamosta min bûkek heye dinyayê de benzerê wê bûkê nînin. Ez loma naxwazim bizewicim. Bûka min xizmeta min dike û ji min hez dike e naxwazim ez bizewicim. Pirî ku wesfê evê hermetê da kêfa min hat min got gelo tu karî gazîkê bira were dev me em jî destê xwe raberî Xwedê bikin û em jê re duakê bikin. Bûkê hat. Keça min min got xezûrê te pirî ji te hez dike, Xwedê tala riyê te û dê bavê te spî bike. Xwedê hezkiroxiyê evîndariyê nava te û mêrê te xe. Xwedê hizûrê nava zarokê we xe. Xwedê tala siheta bedenê bide we. Xwedê ji helal malekî zêde zêdeyî we bide we. Li her du cîhana win heyirî nemînin, zarokê te nigê wan li kevir û bera û dara nekeve, xezûrê te pirî ji te hez dike. Me jî xwest ku em cenabê te bibînin, em ji te re dua bikin. Cewaba min, bersiva min ev bû, got mamosta mane ew jî bavê min e. Eywax. Her bûk navê viya bavê min e. Baş e mala Atava, tu here. Ew çû. Em malê rûniştin û min pirsî, Gelo kurê te çawan in? Zariyê te got, Kurkî min mala wî li gund e, ê dila li Îzmîrê ne, dixebitin. Taşroniyê dikin. Kurê te ji te re çawan in? Ew jî qeydê vê bûkê nin ya tersê wê nin? Got, Xwedê mîna kurê min nedayene kesî. Nehatine ser rûyê erdê. Li ber dilê min wisa nin. Bo çi tewqa peznê kurê xwe wesfê wan didî? Got mamosta zarokê min li Îzmîrê ne û ez min dawetlî kirin gotin vira zivistana wî xedar e ka zivistanê were Îzmîrê ba me germ e em ê jî li te binêrin. Bilêta min girtin û min birin Îzmîrê ba xwe. Lê her şev şîva min ji met'emê, xizaxoriyê, ji restorantê, ji loqentê, ji ciyê nanpêjê tînin yanê ji loqentê tînin. Min got çima hûn nanê min ji loqentê tînin ê we cuda ne? Ê ku malûm li Erziromê em çi çêdikin li vir jî em eynî wan xwarina çêdikin. Îca tu bavî em dixwazin xwarinê muxtelif ji te re werin, xwarinê cuda cuda werin ji te re. Em loma viya dixwazin. Got min got na, hûn çi bixwin ez jî digel we. Ez ji we çêtir nînim. Xwarina we çi ba em jî ew. Ê baş e bavo. Feqet serê şeveqê kurekî min neçû îş, neçû kar ser şixulê xwe. Rokê deh ro, 15 ro welê ma neçû, min rabû pirsî. Min got kurê min tu bo çi naçî ji xwe re naxebitî? Got bavo şixul nîne. Birayê wan ê mezin hat taşron e, xanî maniya çêdikin, bînaya çêdikin. Got min got tu ji bo çi ku birayê xwe navî ba xwe naxebitînî eva belkî 20 heft zêde karkerê te henin. Qey gelo ciyê kurê te ku kurê min ciyê birayê te li ba te nîne? Got bavo îşê birayê min tune ku heviya min ê bibira. Got ez xeyîdîm, got min got piştî ku hûn birayê xwe nexebitînin tu nevî ba xwe sibê ez ê jî herime Qanciya, Qereyazê, Erziromê. Ez ê herime mala xwe. Ê got bavo ka bîna xwe fireke ji ka êvarê em serê bixebitin ka em cîkî jê re nabînin. Bû êvar xeber dan min, got bavo me ji birayê xwe re cî dî wê bê ba min bixebite. Kurê min çû xebatê, rok di ro çû got min ji wan re got ka werin ev bo çi bû we ev êbret çêkir, we ev sosret çi bû? Ji bo çi we kurik nedibir ba xwe û we li ba min hişt? Got bavo em ê çawa te di xanî de bi tenê bihêlin? Birakî me bira di xizmeta bavê me de be, meaşê wî jî em ê bidin. Me meaşê wî jî daye, me rojê wî jî hîsab kirine. Ka were li van mêra binêre, were li van xorta binêre, giriyê min tê. Em çawa bavê xwe di hundir de bi tenê bihêlin? Lê bavo belkî dilê te parqek xwest, dilê te ber behra xwest, dilê te loqantekî xwest. Tê gazî bikî kê û tu nizanî herî. Em ê xwe bi qurbana bavê xwe bikin. Bira birakî me li ber bavê me be, kar û îşî bira neke û me çi kir jî em şerîkê hev in. Rebê Izzetê bûkê wisa û kurê wisa nesîbê me hemiya bikin. Xortno, keçno, bûkno. Ji vê çîroka min dersê bigirin. Eva min bi çavê xwe dîtiye, ez li mala wan mêvan bûm. Ji gundê Qanciya navê wî Meqsûd e. Ana jî hinkê rehesiz e Xwedê siheta bedenê bide ke. Win minê xêr û xweşiyê da win hemû emanetê Xweda bin. Xwedê digel we be.